Selahaddîn Demirtaş ji zindanê bi riya nameyekê bersiv da 82 parêzerên ji Rojavayê Kurdistanê û got ew bi piştgiriya wan kêfxweş bûye. 82 parêzerên ji Rojava li ser doza Kobanê û cezakirina Selahaddîn Demirtaş ji Neteweyên Yekbûyî, ji Yekîtiya Ewropa xwestibûn ku ew û hevalên wî serbest bêne berdan. Demirtaş jî bi destnivîsa xwe ji zîndana ku tê de dimîne nameyek ji wan parêzeran re şand û got, Berxwedana dîrokî ya Kobanê li hemberî xwînmijiya DAIŞ'ê rûmeta mirovahiyê parast. Roja 16 Gulanê Dadgeha Cezayên Giran a Sîncanê li Enqerê biryarên doza Kobanê eşkere kir. Ji ber wê dozê 108 siyasetmedar û endamên HDP'ê dihatine darizandin û 18 ji wan girtî bûn. Dadgehê bi heceta 47 sûcên cuda 42 sal cezayê zindanê da hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demirtaş. Şanderê Amerîkî yên nû li Sûriyê bi ENKS'ê, Encûmena Kurdî re û bi partiyên YN PYNK'ê re civiyaye. Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Mihemedê Mûsê got, Şanderê Amerîkî yê nû li Sûriyê bi partiyên di nava PYNK'ê re civiyaye, li Qamişlo civîna wan çêbûye. Mihemedê Mûsê diyar kir ku di civînê de mijara danûstandinên Kurdî hatiye gotûbêj kirin. Dibêje ew ji danûstandinên Kurdî-Kurdî re amade ne û dixwazin aloziyên ku bi Encûmena Kurdî re hene jî çareser bikin. Serokê Sûriyê Beşar el-Esed serdana Tehranê kir û bi rêberê bilind yê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xameneyî re civiya. Di civînê de rêveberê desthilatê cîbicîkarê Îranê Mihemed Muxbir jî amade bû. Beşar Esed di civînê de diyar kir ku pêwendiyên Sûrî û Îranê jî gelekî stratejîk û demdirêj in. Serokê Pîskoposên Isqûfê yanî Suryanên Katolîk li Şamê Yohanna Cîhad Bettah bi riya Rûdawê ji Herêma Kurdistanê hêvî kir ku guh bide ciwanên Sûrî ku li vê derê li herêmê dimînin. Metran Bettah ku ji Şam paytexta Sûriyê hatibû Hewlêrê û beşdarî konferansa yasayî ya Xiristiyanan bûbû, ji Rûdawê re behsa rewşa Xiristiyanên Sûriyê kir. أنا بتشكر قناة الروداو والحدث على الاستضافة. Ez spasiya kanala Rûdawê dikim ji bo vê mêvandariyê û spasiya birêz Metran Beşar Werdê dikim ji bo vê kongreya baş derbarê yasayan barê kesî. Li ba me li Sûriyê sala 2006 an nûjenkirina yasaya barê kesî hebû. Beşê barê kesî yên hemû tayîfeyan hebû ku di sala 1953 an de derçûbû. Sala 2006 an mersûmek derçû ku erê kir li ser yasaya barê kesî ji bo tayîfeyên Xirîstiyan. Her tim pêwîstiya yasayan bi nûjenkirinê heye, bi taybet ji bo yasayên statuyî. Dema ku mirov yasayan datîne, li gel pêşketinê ew dikare wan biguhere ji bilî yasayên xwedayî yan yên pirtûkên pîroz ku bi lahûtê ve girêdayî ne. Ev guhertina wan zehmet e. Lê dema yasadaner mirov be, tiştê ku xizmeta tayîfeyan bike çima na? Ez hêvî dikim ku kongre bi pêşniyar derkeve ku xizmeta hemûyan bikin û alîkariya hebûna xiristiyana bikin ku rehên wê hene. Iraq her dem li pêş bû û pêşeng bû di yasadanê de. Şerîeta Hamûrabî li ser asta cîhanê navdar e. Vê ca li vir li ba wan xezîneyeke mezin a yasayan heye wek ku Kenîseya Rojhilatî. Em dibêjin Kenîseya Rojhilatî li Rojhilatê Feratê û em rojavayî ne li Rojavayê Feratê. Ew zengîn e bi yasayan çimkî ji kevn ve li Romayê dûr bû ji ber ku Farisan ev navçe dagir kiribû. Loma yasayên taybet bi vê kenîseyan Rojhilatê dirust bûn. Û bi rastî jî Îbrahîm el-Keşkerî ji sedsala çaran ve û ji korên kevnar yên ku li Iraqê dirust bûn, ev yasaya zengîn heger ji nû ve vegere û lêkolîn lê were kirin, wê yasayek derkeve ku xizmeta kenîseyê li vir li Iraqê bike. Em wekî kenîseyên Rojhilatî yasayeke me ya yekgirtî heye. Wate gelek tiştên hevbeş hene, çi li Libnanê be, çi li Iraqê be, çi li Sûriyê be û dikarin sûdê ji karên din bikin. Û em spasiya we ji wê pêşwaziyê dikin û hêviya geşepêdan û pêşketinê ji Iraqê re dikin û em cîran in. Rewşa me wekî rewşa yê din e. Rewşa aborî zehmet e. Ev diyar e, pirsgirêk ew e ku ev dorpêça li ser Sûriyê bandorê li hemû pêkhateyên Sûriyê dike û em ji ber ku tayîfeyeke biçûk in bandorê li me dikin û bi taybetî li ciwanan dike. Ciwan neçar dibin ku koçber bin û bi taybetî li vir li Hewlêrê û em ji Herêma Kurdistanê hêvî dikin ku guh bide rewşa wan ciwanan çimkî di rewşeke taybet de hatine û ew tim di xizmetê de ne û em hêvî dikin ku rûyê me spî bikin û spas. دائما نتمنى انه يبيضوا لنا وجهنا وشكرا.